Em we spas dikin ser vê derfetê. Di serî de em dibêjin cejna serê Nîsanê li we pîroz be. Îro ji vê boneyê peyamê we çi ne? Di serî de em cejna çarşemê sersala Êzdiyan li hemû gelê me, li gelê Êzdî, li gelê Kurd, li hemû cîhanê pîroz dikin. Em cejna Serok Apo pîroz dikin. Bi rastî îro bi coşeke mezin ev cejna hanê me derbas kir ji ber beşdarbûna hemû pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê, Kurd, Ereb, Suryan, Ermen yanî tevî komê me jî bûn, tevnî bername me jî bûn. Bi rastî zindî bû, gelekî kêfa a milet jî hat. Em bi hêvî ne yanî ev cejn berdewam bin, nav hemû pêkhateyên me de derfeteke xweş û geş be ji bo hemû pêkhate hebin karibin yanî cejnê xwe yê netewî ê ê olî karibin bi rehetî pîroz bikin di Sûriyeke nû de, Sûriyeke bê bê şer, bê tevlihevî, bê tundrewî ge mere her kes xwe di vî welatî han bibîne, mere karibe xizmeta civaka xwe bike. Ji xwe em wek di van salê Rêberê Xweser de jî em dîn wek ola Êzdî bi rastî dane pêş, yanî hemû pêkhatî xwe li me digirin. Yanî bi taybet gelê me yê Kurd yanî bi me re tim beşdar e. Em vê cejnanê bi hev re pîroz dikin. Em dibêjin yanî ev cejn cejna Êzdiyayê, cejna Kurdî bi giştî yî. Em dîsa li her kesî pîroz dikin.